Di derbarê her du xwendevanên Kurdistana Sûriyê ku li Herêma Kurdistanê qonaxa şeşan ango bekelorya dixwendin û encam neh serkeftî bi dest xwe ve anîbûn bi hewlên Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratîk Kurdistan Rojava bi hemahengî li gel Ofîsa Peywendiyên Derve ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ku peywendî li gel Ofîsa Siyasî ya Partiya Demokrata Kurdistan kirin di encam de biryar hate standin ku her yek ji Zîn Bessam û Elî Şêx di zankoyên Herêma Kurdistanê de xwendina xwe berdewam bikin. Temaşevanên hêja li ser vê babetê me mêvandariya Ehmed Mihemed Emîn berpirsê Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratîk Kurdistan Rojava li Herêma Kurdistanê kiriye. Mamoste Ehmed tu bi xêr hatî. Ji bo Zînê û Elî ku xwendevan in ji bo beşê pizîşkî we çi kir? Destpêkê de spasiya we dikim û rastî spasiyek taybet ji we ji we re ke we girîngiyeke baş da vê babetê û ji destpêka vê pirsgirêkê ku hûn berdewam bûn mutabaa wedayê nakê dikin. Rastî ji destpêka pirsgirêkê de û heta îro me berdewam çi hewlê xwe da çi bi wezaretê bê çi bi xwend çi bi wezareta xwendina bilind bê çi bi encûmanê wezîran bê her wiha çi Bi cihê peywendîdar e. Wekî din jî di di va rojê tarî de rastî me tewasil bi mamosta Seîd Omer jî kir wekû berpirsê Ofîsa Peywendiyan ê PDKS'ê, Partî Demokratî Kurdistan Sûriye. Rastî wî jî hewlê xwe da ke di wî jî di riya xwe de arîkar bû bi me re ku tewasil bi mekteba siyasî ya PDK'ê kir, Partî Demokratî Kurdistan û mamosta Azad Birwarî wan. Elmuhim ji aliyê wa ve wa jî mutabaa kir û tewasil bi Weke bijin serokatiya zanko kir. Wekî din jî. Niha dikarin ev Besam û Zîn, Zîn û Elî dikarin ku xwendina xwe berdewam bikin di beşê pizîşkî de. Wekû nihakê biryareke mebdeî niha derket ji bo wedayê wanakê. Ji niha heta du mehê din jî wê karibin bi şeklekî nîzamî dewama xwe bikin. Wekî din jî ke tewasila mekteba Kak Nêçîrvan ve û ev mutabeeyê weke bijin berdewam wê biryar hazir e wê bê bes bê maye tesdîq bê kirin Ku karibin ev îşkalî pirsgirêk ji esas ve înşallah bê helkirin. Bes merhela qonaxa nihakê de piştî îro serdana me îro ji ji serokatiya zanko de û mutabaa me de niha ev her du talibê hanakê ji destpêka sibe de karin dewama xwe bikin bê pirsgirêk heta biryara nîhaî ji di wed'ê wanakê de bê xuya kir. Te got pirsgirêk, pirsgirêk ji binema ve ji kîjan alî ve derket? Bi rastî jî pirsgirêk ji destpêka hênakê mesela netêgihiştinek ke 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 aliya qubûlmerkezî û wextê Ragihand, neda xuyakirin û wedayê telebê me Rojava ku wedayê wan kê taybet e û ewna kê ser şurûtê qebûlê al esas di zankoya pizîşkî Hewlêr pizîşkî de û çi kesê ne helgirê yan ku bijin hamil wesîqa ku bijin cinsiya Iraqî bê divê pera bixwînê. Fe di vê derkê netêgihiştinek hebû ku berî niha kê rastî bi hewlê me û biryarek hebû ev telebê me Rojava ku bi îtîbar penaber in divê Bi xorayî yanî wedayê wana kê taybet e bi belaş bixwînin yanî. Fe aliyeke netêgihiştinê hebû fe piştî mutabaa me û mutabaa bi rastî wek Partî Demokratî Kurdistana Sûriye û Mamosta Seîd Omer wana û her wiha li gel ku dijin mekteba Kak Nezhet wana mutabaa hate kirin û înşallah ev pirsgirêk di merhela nihakê de mehlûl e. Yanî sibe dikarin dewama xwe bikin û înşallah di pêşa rojê de ew biryara nîhaî bê kirin ku ev careke dî ev telebê me tûşî vê pirsgirêkê ne. Ev pirsgirêka he tenê di beşê pizîşkî de yan jî di beşê dîn de jî heye yên zanîn? Di merhela nihakê de bi xwe bi îtîbar weke dibêjin biryar ne zelal bû. Niha di merhe ev pirsgirêka ku ku tûş bû rastî ku sedifî niha di zankoya Hewlêrê pizîşkî de ye. Wekî dî jî di merhelê telebê neqil de ye. Fe biryarek bê înşallah biryarek şamil bê ke ev mewdû bi şeklekî nîhaî cezrî bê helkirin înşallah. Baş e hûn wekû Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratîk Kurdistan Rojava hûn peywendiyên we di çi astî de ne? Ev pirsgirêkên bi vî rengî çima bi derengî tên çareserkirin? Bi rastî aliya aliya mutabeê û aliya biçikî tu bijin bijin mesalê hikûmê mutabe biçikî wext dixwin û destpêka yanî çi berî ev nakê ne yekem pirsgirêk ku tûşî telebê me dibe. Ji destpêka ku ku pirsgirêk ewlo tên ku bes telebe berê xwe dane ofîsê me wekû yekîtiyê me bi şeklekî cedî serê sekina me mutabe kiriye û heta ku me hel kiriye û berî niha gelek babet hene yanî xuya nişxelkêre ku me çi kar teqdîm kiriye. Gelek spas Ehmed Mihemed Emîn berpirsê Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratîk Kurdistanê Rojava tu mêvanê me bû gelek spas ji bo beşdarbûna te li gel me.